تماشاوان هێژا ئارک ئازادیا ڕۆژاوای کوردستانê di belkekirina girtî û windayên Rojavayê Kurdistanê li her cihekî berdewam e. Îro jî em ê zanyariyan li ser windayê şazdehaniyê ku me belge kiriye belav bikin. Ew jî ciwanê Kurdî bi navê Fehed Hemîd Ebûzêd ku ji kanûna duyem ya sala 2014 ve windayê û nûçeyên wî hatine birîn. Malbata Fehed dibêje ku ew berî girtinê li taxa ceremana ya Şama paytexta Sûriyeyê dima û ev derdora 10 salan e li Şamê di xwaringehan de kar dike. Fehed ta pola heştan xwendiye û ji dayîkbûna sala 1988 li gundê Til-Lehem yê gundewarên bajarokê Til-Hemîs yê bi ser bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye. Tawek îro ev derdora sal û nîvekê ye ku Fehed windayê û malbata wî goman dike ku hêzên rejima Esed ew girtibin û ta niha caran vîsa wî nediyar e.